Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbî hemd û şukr ji te re. Ya Rabbî selawat me pir bike li ser ruhê pêxember. Ya Rabbî selamê me bigîne Hezretê Pêxember aleyhî selatû weselam. Di Muslim û Tirmizî de Pêxember aleyhî selatû weselam hedîsekê dibê, dibêje Mûsa aleyhî selam ji Rabbê xwe sual kiriye. Gotî ya Rabbî kî ehlê cennetê xwedî milkî tewrî hindik e? Kî feqîrî cennetê ye? Rabbil Alemîn gotî însanek tê di pê ku xelk gişkî ketine cennetê her kesî cî xwe girt di cennetê de Rabbil Alemîn pê re dibêje di cennetê keve. Dibêje ya Rabbî ez kê ji to di cennetê kevme ya Rabbî cî min nema her kesekî cî xwe girt ez kê di kur kevme. Jê re dibêje Rabbil Alemîn tu razî nabî ku ez bi te dim bi qase milkê melikekî ji milûkê dunya? Dibê ya Rabbî razî me. Dibêje ji te re bi qase milkê melikekî û careke din bi qase milkê melikekî û careke din bi qase milkê melikekî û careke din û careke din. Yanî bi qase milkê pênc melikan ji milûkê dunya ez te dim. Dibêje ya Rabbî ez razî me. Rebbil Alemîn cê re dibêje û deh qatî vî tiştî jî birayê te bê. Û ser vî tiştî de jî çi tiştê ku dilê te dixwaze bira bi ê te bê û çi tiştê ku çavê te dixwaze bira ê te bê. Dibê ya Rebbî redît, ya Rebbî redît, ya Rebbî ez razî me. Mûsa aleyhîsselam pirs dike dibê ya Rebbî lê kî xwedî milkê tewrî mezin e di cennetê de? Rebbil Alemîn dibê ulaîke ew kesana Ew tew bînî ku dibê tew behsê wan meke. Min ê ku min ji wan re hazir kiriye Rabbil Alemîn dibê dibê qet ne ti çavandiye, qet ne ti guhan bihîstiye, qet ne hatî qelbê kesî ye. Yanî welew bil xeyal kesek nizanê çiqasî ez ji wan re hazir dikim. Wa tişta Rabbil Alemîn di Quranê de dibêje dibê fela te'lemu nefsun ma uxfiye lehum min qurreti a'yun. Ew kesana Hesabî wanî baş bê. Gelê misilmanan va tişta li hêvî her misilmanekî ku di cennetê keve. Lakin bi şert ku ew bixwaze di cennetê keve. Û kîjan misilmana ji ummetê Pêxember aleyhîsselatu wesselam ku bixwaze di cennetê keve wê tê keve îllem feqet ê ku naxwaze di cennetê keve ew nakeve cennetê. Û ti milkî xwe di cennetê de tune nabîne. Ê kî nakeve cennetê? Pêxember aleyhîsselatu wesselam cewabê dide. Dibêje sallallahu aleyhî wesellem her kesek ji ummetê min dikeve cennetê feqet ê ku naxwaze di cennetê keve nakevê kê. Gotine ya Resûlê Xwedê kî naxwaze di cennetê keve? Got kî ku gule min ke dikeve cennetê. Wa men esanî lê kî ku mesiyetê min bike kî îtaetê min neke Ew nakeve cennetê. Di meselê xêr û siwaban de me hinek hedîs hazir kirine ez dixwazim ji tamaşavanê xwe hêja re bibêjim. Belkî Xwedê Teala menfeetekê têkê ji we re û ji min re û Xwedê Teala me ji xêrê ji xêr û siwaba mehrûm neke. Pêxember aleyhî selatû weselam di hedîsê di Buxarî û Muslim de dibêje, dibêje Men sellel berdeynî dexelel cenne. Kî ku el berdeyn nimê bike wê di cennetê keve. Bo çi ye el berdeynî ku merî bike merî di cennetê keve? El berdeyn yanî ulema tefsîrê wê dibêjin dibê nimê sibe, erzî sibe û nimê esir. Nimê sibe û esir tu bikî tê di cennetê kevî dibêje Pêxember aleyhî selatû weselam. Du rikat, çar rikat merî keve cennetê. Pêxember aleyhî selatû weselam. Lakin çira çira nimê sibê û nimê esir? Ê leno pir însan xewê naterikînin yanî ciyan naterikînin desmê bi wan çetin e û pir însan hene wextê esir jî radikevin îhmal dikin. Va her du wextana tê de îhmalî çêdibin. Hedîsekî din de Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, Çi misilmanî ku royê danzdeh rik'etan bike sunnet, xeynce ferzan, dibêje Pêxember aleyhî selatû weselam dibê Rebbil Alemîn jê re malekê lê dike di cennetê de. Danzdeh rik'et. Ew çi ne? Îşte ew sunnet in. Di rik'et sunnetê sibê, berî ferzê nîvro çar, di du pê ferzê nîvro, Berî sunne berî ferzê muxrib di pê ferzê muxrib di rik'et sunnet û di pê ferzê yasyan di rik'et sunnet. Wana mecmu'ê wan 15 rik'et in Pêxember aleyhî selatû weselam bê lê dewam bike û wê Xwedê Teala malekê bi te bide. Elbette ku Xwedê Teala malekê bi min dê li cennetê, ez narim li şarê cehennemê re nakevim, ez herim cennetê rakevim. Yanî mana xwe kî ku 12 rikatan bike, lê muhafaza bike wê di cennetê keve. Binêre çi qasa xêrekî mezin e û çi qasa em teqsîr dikin û çi qasa însan ku radibê nimê dike, dibê me ferzê xwe kir xelas. Sunneta nake. Çi re sunneta nakî? Bihesibî ku çar ferzê xwe kir, du ferzê xwe kir, yanî qapî cennetê gişkî jê re vebûn. Ew nizane çi qas neqs û kêmayî kir di ferzan de, sunnet tên temam dikin. Di hedîsekî din de Buxarî de Pêxember aleyhî selatû weselam ji hate pirskirin, yanî Ebû Hureyra pirs kirî ji Pêxember aleyhî selatû weselam gotî, Ya Resûlê Xwedê, kî însanî anî ku şanslî ku tu jê re rî qiyametê bibî şefî? Pêxember aleyhî selatû weselam dibê, Ew kesa kî ye? Ew kesa ê ku bibêje La îlahe îllallah ema ji dil de, ji dil de bibêje La îlahe îllallah dikeve cennetê. Binê çi qasa qola ye, zimanê xwe bilivîne bêje La îlahe îllallah ji dil tu dikevî cennetê. Bibêjin La îlahe îllallah yenî çi qasa çetin e ku em bibêjin La îlahe îllallah. Însan dikane rê Bi hezar caran bibêje La îlahe îllallah. Ji xwe re bike wird rê werqas caran bibêje La îlahe îllallah. Di hedîsekî din di Buxarî de Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, Kî ku bibêje wextî ku azanê dibîze bibêje Allahumma rabbe hadihi da'weti tammeti we selati qaîm ati Muhammeden sallallahu aleyhi we sellem el wesilete wel fadile we ba'athu meqamen mehmuden ellezî we'adte Pêxember aleyhî selatû weselam dibê jê re Helal dibe şefaetê min rê qiyametê. Yanî dibê ez jê re dibim şefî'e rê qiyametê. Ku Pêxember aleyhî selatû weselam ji te re şefî'e be, tu darî cennetê dor be. Dîrekt tu darî cennetê. Xwedê Teala Pêxember xicil nake. Pêxember dibê ya Rebî ez şefî'ê vî însanî me. Bi çi? Îşte bi vê gotinê. Di pê azan te bihîst bibêje Allahumma Rabbe hâzihi da'weti tamme wes-salati l-qaîme âti Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem el-wesîlete wel-fadîle Web'asu meqamen mehmûden ellezî we'edte. Pir qolay ne. Cennete qolay e eger ku însan bixwaze. Di hedîsekî din de Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, Kî ku bibêje, Radîtu billahî rabben we bil îslamî dînen we bi Muhammedin resûlen dibêjê re cennet dibe wacib. Yanî kî ku bêje Bi zimanê me yê kurmancî em bêjin Ya Rabbî ez razî me tu Rabbê min î. Ya Rabbî ez razî me pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem pêxemberê min e. Ya Rabbî ez razî me îslam dînê min e. Wecebet lehul cenne yanî Rabbil Alemîn li xwe kirî wacib te di cennetê kê. Binêre bi çi lefzê qolay. Werin em zimanê xwe ho bikin, tewîd bikin li ser zikrê Xwedê Teala. Ma ne çêtir em xwe ho dikine sazan, em xwe ho dikine mesiyan, em em çi tiştê hanî ku Ji me re zirar e em xwe û dikin. Hema tiştî ku fayde û menfeet li me heye, îşte di vî tiştî de fayde û menfeet heye. Çi tiştî ku pêxember rabere me kiriye aleyhîsselatu weselam, menfeet di wir de ye. Di hedîsekî din de pêxember aleyhîsselatu weselam tiştekî tewr daha qolaytir dibêje. Dibê kî ku bibêje Subhanallahî we bihamdî, Subhanallahî we bihamdî roye sed carî bibêje, dibêje dibêje gunê wî jê dadiweşin welew ku gunê wî Bi qase yanî ew ser behr heye behr. Kêlekê behrê, çemê behrê ew lopikê ku çêdibin bînî kefan dor behrê çêdibin. Ku çiqas behrê li ser rûyê erdê hene gunê te bi qase ededê wa kefana be Pêxember aleyhî selatû weselam bêje Subhanallahî we bihamdîhî sed caran Xwedê Teala gunê te af dike. Eceb çiqas gunê me hene, çiqas gunê me mezin hene, çiqas gunê me pir hene. Ê işte derman va ye, îlac va ye. Ê de em bibêjin, xwişk û birayê hêja, em bibêjin. Bira şeytan ber çavê me mezin neke, Subhanallah ve bihamdî, Subhanallah ve bihamdî, Subhanallah ve bihamdî. Belkî di sê deqan dirêj nake. Di hedîsekî din de Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, dibê kî ku bibêje, Subhanallahî. Subhanallahil azîmî we bihamdîhî ê dibê jê re tê çandin di cennetê de nexlek, nexîlek tê çandin di cennetê de. Nexîlê min di cennetê de hebe û ez jî di bin sîwê de rûnenim. Yanî dîmekî çi xêr û fedl bi min bû? Meqsûd nexîlekî te di cennetê de çêbê û tu jî di bin siya wê darê de rûnî. Yanî tî di cennetê kevî. Bi çi? Subhanallahil azîmî we bihamdîhî. Xwedê Teala hezkirina yanî tehsîlî sewabê di qelbê me ke û dira qolayê ne. Di hedîsekî din de Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibêje kî ku bibêje Estagfirullahel azîm ellezî la îlahe illa huvel hayyel qeyyûm we etûbû îleyh Pêxember aleyhîsselatu wesselam dê gûfîret Gufira lehu ve in kana ferra min zehf. Yanî gunê tewrî mezin di Îslamê de çi ye? Fer el ferar min zehf. Yanî merî ji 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 zehfê ji şerê kafiran birivê wextê ku yanî herbê kafiran dibe û merî jî birivê. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje heta ku ew guna be ku merî vê duayê bibêje Xwedê Teala gunê me re muaf dike. Înê çetine. Hedîsekî din de Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje Kî ku sibê bibêje wextê ku ji xew radibe û kî ku bibêje êvarê îza asbaha we îza emse bibêje radîna bîllahî rabben we bil îslamî dînen we bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem rasûlen Pêxember aleyhi salatu weselam dibê kâne heqqen alallahi en yurdiyehu yewmel qiyame Rabbil alemîn li xwe kiriye heq û wacib ku wî razî bike rê qiyametê. Wê tî bi çi razî bî rê qiyametê? Wê tî razî bibî ku tu cehenemê kê? Na tu razî nabî. Ez çi dibêjim? Wê tî razî bibî û zarekî te jî cehenemê keve. Yanî tu cenetê kevî te û tî bibî şefîyê ceheneka din re. Halê xwe pê din dêmegî. Yanî tiştekî xweş î qola ye ê de werin em bikin. Binên gunê me çiqasa pir in. Siwabê me çiqasa hindik in. Werin em siwabê xwe pir bikin. Mîzan e rê qiyametê, mîzan e. Kîjana giran bê ew ya dibe şansê me re. Bi vê ez dixwazim xîtam bikim, dawî bikim. Îbnul Cewzî rehma Xwedê lê dibê rî qiyametê navê xwe yewmul hesre yanî rî hesretê. Çira rî hesretê? Dibê însan Ji însên re Rebbil Alemîn zemanê wî, emrê wî gişkî dike bînî sandiq sandiq. Saniye saniye dike sandiq sandiq. Çi saniyê hane ku tê de îbadet kirî, zikir kirî dibîne tijî ye, şikrê xwe dike. Û li sandiqê xwe yê boş dinêre jê re dibe hesret ku va sandiqan ê boş in. Îcarê însan hene îbadetê xwe hin dikin, sandiqê xwe yê tijî hin dikin. Ema ê hane boş pir in hesret e di dilê wî de çêdibe. Însan heye xêrê xwe ji wanî bîtir in, dîsa hesreta wî heye. Însan heye xêrê xwe pir in, dîsa dibîne hinek xwe yê boş in. Yanî însan dixwaze we çaxê ku va sandiqê xwe gişkî tijî kiribana. Gişto tijî kî pêştir binêrin pêxember re bere me dike. Lakin kî gule pêxember dike? Kî ji xwe re wirdekî çêdike sibê û êvarê? Ê ku dixwaze ku di cenetê keve. Ema ê ku naxwaze di cenetê keve, îşte Pêxember aleyhî selatu weselam got, Kî ku naxwaze cenetê keve, nakeve. Ê ku bixwaze jî rê bêlî ye. Sunneta bike, zimanê xwe ho bike, zikir, zimanê xwe ho bike, wird, selewatan bibêje, tesebîhan bibêje. Vaya riya cenetê ye. Xwedê Teala hezkirina va tiştana di qelbê me ke. Xwedê Teala Yanî qelbê me meşgûl bike ku em sirf bifikirin em ji to xêr û siwabê xwe zêde bikin, em ji to gunê xwe kêm bikin. Rehma Xwedê li mirî me û we be we taliya gotinan. Elhemdulillahî Rabbil Alemîn. Wesselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh.